Roj baş. Îro em ser destar biaxivin. Destar ji du kevra pêk tê wek hûn dibînin û du dara pêk tê. Destar ji kevn de berê sedê sala dihat bikaranî. Milet pê danû dihêran nîsk firîkê bû birxul bû yanî gelek tişt pê dihat hêran em pê nizanin jî lê îro rehetî çêbûye milet nema guh dide vî destarî ema gerek ez bawer im di her gundekî de Gerek kêmanî di destar sê destar di wî gundî de hebe. Îrok me got a çêbûyî rehetî çêbûyî nema tê bikaranîn. Ê me niha heya niha carna ji bo firîkê bi kar tînin. Firîkê di a memela a aşê din nexweş e lê bi vî destarî di tema wê zêde ye. Tehba wê jî heye lê milet wê çaxê mecbûr bû vî destarî bihêrin alet din nebû. A nuha aşê nuha jî Ser mebde'ê vî destarî pêk hatiye lê tiştê wî diherikîne aletê yanî ji dika vira pêk tê ema alet wî diherikîne motor wî diherikîne. Silav û rêz ji bo we.